Dengê Şengalê. Dengê Şengalê. Silav ji we re guhdarên Radwa Dengê Gel. Ji bernameyê Dengê Şengalê em careka di bara ne. Hêviya me awa mijarên gom ser nîqaş bikin cihê dilxweşiya her guhdarekî bê. Belê guhdarê hêja bûyerên vê dawiyê ku li Şingalê qewimîn taybet êrîşa artêşa Iraqê ser şervanên Êzidî şervanên YBŞ'ê û peyama Rêberê Gelê Bindest Rêber Abdullah Ocalan ku piştî peyamê ev pîlan ji aliyê Dewleta Iraqê ve ser civaka Êzidî pêk hat. Derbarê vî mijarî de mêvaneka me heye. Mêvana me jî berdevka Yeketiya Ciwanên Êzîdxanê Sara Botan. Em ê ser vî mijarî bi taybet nîqaş bikin. Belê em gelek spasiya te dikin heke te wextê xwe da me em karibin ser bûyerên vê dawiyê vê heftiya dawî heke Şingal qewimîn. Spas xweş. Belê di serî de em behsa peyama Rêber Abdullah Ocalan bikin. Heger peyamek ji civaka Êzidî re şand, ew peyam çi bû û çima taybet dema ev peyam gehiştî civaka Êzidî ev êrîş ser şervanên Êzidî pêk hat? Li serî de em jî spasiya we dikin ku ev derfet da me ku hûn karibin pêvajoya heyî rewşa ku niha li Şingal de tê jiyan kirin û bi taybet jî banga Rêber Apo ya dîrokî ji bo tevahiya Rojhilata Navîn û taybet jî Peyama ku ji bo Şingalê, ji bo gelê Êzidî, ji bo civaka Êzidî dayîn em bînin ser ziman. Li serî de em vê Newrozê li Rêber Apo û li tevahiya gelên ku Newrozê ji xwe re dikin sembola azadî û berxwedaniyê li wan pîroz dikin. Yanî banga Rêber Apo ya dîrokî ji xwe her kesî ew bank ji xwe re kiriye mînak, ji xwe re kiriye esas û kiriye xetek, şopeka ku tê de di wê bangê de tekoşîn û berxwedaniya xwe bidine meşandin. Banga Rêber Apo ya dîrokî ya ku ji bo Aştî û civaka demokratîk hatiye kirin. Weka civaka Êzidî ji bilî peyama Rêber Apo ya ku ji me re hatiye şandin, me ew banga Rêber Apo ji xwe re kire xetekî berxwedaniyê, xetekî tekoşînê ku em karibin li Şingal de jî wê banga Rêber Apo pêk bînin. Yanî ji xwe piştî ku ew banga Rêber Apo ya ku civaka demokratîk pêk were hatiye kirin, peyama Rêber Apo ji bo civaka Êzidî jî hebû. Ew peyama Rêber Apo jî ji bona me weka jinên Êzidî bi taybet, weka ciwanên Êzidî bi taybet me ji xwe re hêz girt, moral girt. Taybet demekî wisa de ku li tevahiya cîhanê de êrîş hene, ne tenê Kurdistanê de, ne tenê di Rojhilata Navîn de, li her cihî de êrîş hene. Ema peyamên Rêber Apo, banga Rêber Apo, bi taybet jî peyama ku ji me re şandîn, li demekî wisa de ku civaka Êzidî jî di bin qirkirinekê de heye, li bin fermanekê de ye. Rast e ku em bêjin belkî êrîşekî wisa em bêjin çekdarî nehatiye kirin, ema êrîşên ku niha heyîn êrîşên fikrî ne li ser civaka me. Êrîşên em bêjin di aliyê em bêjin baweriyê de ne li ser civaka me. Rêber Apo bi xwe jî li peyama xwe de jî anîbû ziman ku ev banga Rêber banga ku kirî ji bo Êzidiyan ji bo civaka Êzidî xwe nûbûyînek e. Pêwîst e civaka Êzidî di vir de xwe nû bike. Yanî ji bo taybet ji bo fermanên ku bi serê me de tên, êrîşên ku li ser me heyîn, Civaka Êzidî pêwîst e çawa xwe biparêzê, pêwîst e çawa li beramberî van êrîşan, li van fermanan, van qirkirinan bisekinê, Rêber Apo bi berfirehî anîbû ser ziman. Yekser jî digot pêwîst e jinên Êzidî pêşengtiyê ji vî tiştî re bikin. Jinên Êzidî pêşengtiyê ji vê berxwedaniyê re bikin. Yanî Rêber Apo bi xwe jî wekî civaka Êzidî bi giştî, wekî taybet jî wekî jinên Êzidî em bi xwe jî deyîndarê Rêber Apo ne. Ji ber ku eger îro weka Jinên Êzidî weka civaka Êzidî eger îro em li ser lingê xwe mane Şingal de eger em me hebûna xwe daye diyarkirin bi keda Rêber Apo. Ji ber wê jî peyama ku Rêber Apo ji bo me dayî rast e em bêjin di heman dem de êrîş li ser me hatin kirin belkî em bêjin rojev hinekî hate guhertin ji bo. Peyama Rêber Apo bersivekî wisa xurt em bêjin nehate dayîn ema di dil de di mejî de em kêlî bi kêlî bi Rêber Apo re jiyan dikin. Ji ber ku dema ku em Rêber Apo re jiyan nekin em ê di nava em bêjin êrîşan de bimînin. Di nava em bêjin planên qirêj yê ku li ser me heyîn em ê nikaribin re jê re bibin bersiv. Ji ber wê jî pêwîst e em kêlî bi kêlî Rêber Apo re jiyan bikin. Hetanekî ku em bêjin beriya wê jî her tim Rêber Apo bi xwe jî ji bo civaka Êzidî cihekî taybet destnîşan kiriye. Cihekî taybet ji bo civaka Êzidî diyar kire. Ji ber wê jî lazim e wekî civaka Êzidî bi giştî jî taybet jî wek jin û ciwan em xwedî li vê banga Rêber Apo derbikevin, xwedî li vê peyama Rêber Apo ya ji bo civaka Êzidî derbikevin. Em çi qasî xwedî li Rêber Apo derbikevin em ê ew qasî karibin xwedî li axa xwe, xwedî li gelê xwe, civaka xwe, miletê xwe derbikevin. Belê. Belê te hinek behsa peyama Rêber Apo kir, tu zêdetir berfireh behsa wê peyamê bikî. Di wê peyamê de xalên wê çi ji civaka Êzidî xwest, divê civaka Êzidî çi bike? Civaka Êzidî çi de kêm maye? Ji xwe Rêber Apo bi xwe jî anîbû ser ziman got pêwîst e hîn bitir tekoşîna xwe berfirehtir bikin, tekoşîna xwe mezin bikin. Ji ber ku civaka Êzidî civakekî wisa ye her tim rû bi rûyê êrîşa tê, her tim rû bi rûyê qirkirinê tê. Ji ber wê jî got pêwîst e civaka Êzidî di vir de xwe nûbûyînê ava bike. Di vir de tekoşîna xwe ya ku niha hey berfirehtir bike. Ji ber ku rastî jî niha di milê Em bêjin tekoşînê de, di milê berxwedaniyê de em kêmasî jiyan dikin. Ji ber ku niha hîna jî em bêjin rast e ji êrîşên heyîn re, ji em bêjin berxwedaniya ku niha tê kirin heta astekê em bêjin bersivekî xurt ji wan êrîşên ku li ser me re li ser me de tên bersivekî xurt tê dayîn. Em em hîn bitir tekoşîna xwe mezin bikin. Ji ber ku em çi qasî tekoşîna xwe mezin bikin em ê ew qasî karibin Ji êrîşên heyîn re, ji planên heyîn re bibin bersiv. Ji ber wê jî em bêjin taybet Rêber Apo ji bo civaka Êzidî çawa xwe biparêzê, hêzên xwe çawa em bêjin qewî bike, taybet jî em bêjin tekoşîna xwe ya ji bo azadiyê, ji bo demokrasiyê li Şingalê de çawa mezin bike, çawa berfireh bike. Di vir de hîn Rêber Apo hîn bitir jî behs kiribû. Ê ji ber wê jî em çiqasî niha jî me anî ser ziman, em çiqasî xwe nêzî fikrê Rêber Apo bikin, em çiqasî îdeolojiya Rêber Apo nas bikin, em çiqasî em bijin bi Rêber Apo re kêlî bi kêlî jiyan bikin, em ê ewqasî karibin tiştê ku Rêber Apo ji bo me destnîşan kirî, em ê ewqasî karibin xwedî li wê bangê derbikevin û wê banga Rêber Apo ji xwe re bikin xalên esasî û li ser wê wan xala di Şingalê de tekoşîna xwe berxwedaniya xwe mezintir bikin, bi taybet jî ne ji bo civaka Êzidî bi tenê. Rast e Rêber Apo her tim niha jî me anî ser ziman cihekî destnîşankirî ji bo parastina Êzidiya, ji bo rêxistinbûyîna Êzidiya aniye ser ziman. Ema di heman dem de jî civaka Êzidî Pêwîst e ne ji bo gelê Êzdî bi tenê pêşengtiyekî pêşengtiyekî rast bide meşandin. Pêkhateyên ku niha di Şingal de jiyan dikin, em bêjin gelên ku niha li Şingal de jiyan dikin, ji ber ku Rêber Apo dibêje pêwîst e civakekî demokratîk bête avakirin. Belê ev ji civaka Êzidî jî xwestiye. Ev ji civaka Êzidî jî tê xwestin. Helbet ji civaka Êzidî jî xwestiye. Ji ber ku niha ne tenê em bêjin Çima her tim Rêber Apo dibêje civaka herî kevnar bingehê însanetiyê, bingehê mirovahiyê civaka Êzdî ye. Heman dem de pêwîst e civaka Êzdî xwedî li wan mirovahiyê hemî derbikeve. Ne tenê em bêjin Êzdiyan û Êzdiyatiyê xwedî derbikeve. Pêkhateyên ku li Şingal de jiyan dikin, gelên ku niha li Şingal de jî jiyan dikin, pêwîst e bi demokratîk û em bêjin Him civakekî azad û civakekî demokratîk bi hev re di di Şingal de jiyan bikin û ji bo azadiya xwe ji ber ku niha em bêjin rast e di 2014 de herî zêde civaka Êzidî rû bi rûyê qirkirinekê hat, rû bi rûyê fermanekê hat. Ema li heman dem de gelên ku pêkhateyên ku di Şingal de jî jiyan dikirin wan jî ew jî rû bi rûyê wê qirkirinê hatin, ew jî rû bi rûyê wê fermanê hatin. Ji ber ku rast e em bêjin di bin navê îslametiyê de êrîşek hat li ser me, di bin navê îslametiyê de em hatin qirkirin, ema di heman dem de jî em bêjin îslametiya ku em bêjin hatiye ferzkirin ne îslametiya rastîn bû. Ne em bêjin ji bo îslametiyê himî ew tişt derbas der bû. Ji ber ku bi fikrekî qirêj, bi fikrekî ku tu carî îslametiyê jî ew fikir qebûl nekiriye, di ser navê îslametiyê, di bin navê îslametiyê de, di Şingal de û em bêjin di di rast e di şexsê Şingalê de ema li ser tevahiya cîhanê ew tişt pêk anîn. Ji bona wê jî civaka Êzdî, gelê Êzdî bi taybet jî jinên Êzdî wê pêşengtiyê ji vê banga Rêber Apo re bikin û ew ê bibin bersivekî xurt ji bo em bêjin kesên ku dixwazin vê biratiya gelan, vê em bêjin demokrasiyê têk bibin, nehêlibin ev banga Rêber Apo, peyama Rêber Apo ya ji bo Şingalê bidine em bêjin windakirin, bidine em bêjin bi hin tiştên cûr be cûr bixwazibin ji holê rabikin ji bo ku pêk neyê li Şingal de ema ew ê nikaribin vî tiştî bikin ji ber ku em rojane li ser fikrê Rêber Apo, li ser îdeolojiya Rêber Apo xwe rêxistin dikin, xwe perwerde dikin, xwe zana dikin. Ji ber ku fikrê Rêber Apo û fikrê civaka Êzidî em her tim jî dibêjin tu carî jêk nequtin. Ji ber wê jî em ê heta dawiyê li xwedî li vê banga Rêber Apo, li xwedî li vê peyama Rêber Apo ya ji bo gelê me ya ji bo civaka me em ê xwedî lê derbikevin. Belê taybet piştî ev peyama a Rêber Apo ji bo civaka Êzidî şandî ev êrîşê heke ji aliyê artêşa Iraqê ve ser êkêniyên berxwedana Şingalê ye beşê çêbûyîn. Ev pîlanekî çawa ye ser civaka Êzidî, xeteriyekî çawa ye? Em bêjin taybet bi vê peyamê re guherîn heman wexte di Şingalê de jî çêbûn. Divê civaka Êzidî çawa vê pîlanê bigire dest û li ber xwe bidî? Yanî ji xwe êrişên ku niha li ser Şingalê heyî ne cara yekemîn e ku ji aliyê dewleta Iraqê ve, ji aliyê artêşa Iraqê ve li ser civaka Êzidî ne. Yanî ji xwe di 2022 an de jî heman yanî heman êrîş li ser şervanên me, li ser civaka me pêk hat. Ji xwe em bêjin Di 2022 an de jî em bêjin ji aliyê dewleta Iraqê ve ji aliyê em bêjin QDP'ê ve planek êrîşek li ser Şingalê hebû. Em bêjin ew biryara ku di navbera em bêjin Bexdayê û Hewlêrê de hatî kirin û em dewleta Tirk jî ji ber ku niha planên ku niha li ser Şingalê heyîn em nikarin tu carî dewleta Tirk jê qut bikin. Ji ber ku niha êrîşên li ser Şingalê heyîn, êrîşên ku li ser civaka Êzidî heyîn, ji dîrokê heta roja me ya îro ku em tê de jiyan dikin, her carê jî bi destekkirina dewleta Tirk e, bi destekkirina dewleta Osmanî ev êrîş li ser me têne kirin. Lê mixabin ku em îro dibihnin dewleta Iraqê Tu carî em bêjin dewletekî di navbera xwe de parçekirî ye, dewletekî ku ne ew siyaseta xwe, ne ew em bêjin Rêvebirina ku niha dewleta Iraqê bi rêve dibin, em bêjin her yekî parçeyekî ji dewleta Iraqê bi rêve dibe. Ji ber wê jî dewleta Iraqê bi xwe jî biryarên ku li li Iraqê de têne kirin ne biryarên Iraqê ne, ne biryarên dewletê ne. Ji ber wê jî heger em bêjin niha êrîşên ku li ser me heyîn, Yanî me di nêrînê xwe de jî anî ser ziman banga Rêber Apo, peyama Rêber Apo ya ji bo civaka Êzidî. Yanî tê de behs kiriye ku em bêjin êrîş û fermanên ku li ser civaka Êzidî hatîne kirin. Behs kiriye ku heger civaka Êzidî xwe bi xwe xwe bi rê ve nebe ew ê her tim rû bi rûyî êrîşa werî. Ew ê her tim rû bi rûyî fermana, rû bi rûyî qirkirinê werî. Ji ber wê jî em bêjin niha êrîşên ku li ser me heyîn sedema van êrîşan jî ew e ku em li ser fikrê Rêber Apo xwe bi rê xistin dikin. Yanî êrîşî fikrê Rêber Apo dikin. Êrîşî vê em bêjin nîzama ku niha li Şingalê de bi em bêjin wekî em bêjin rêveberiya xweser ya ku niha li Şingalê de heyî. Em bêjin sazî û dezgehê ku niha hatîne avakirin êrîşî em karin bêjin êrîşî îradeya civaka Êzidî dikin. Dixwazin îradeya civaka Êzidî tune bikin. Ji ber wê jî taybet niha em bêjin êrîşên ku roja îro de em bêjin di van her rojên derbasbûyî de em bêjin êrîşî artêşa me êrîşî hêza me ya parastinê kirin. Ji aliyê dewleta Iraqê ve em bêjin şervanên me jî hatine girtin, hatine birêndarkirin. Lê em bêjin niha wekî hêza parastinê wekî civak. Em tu carî wekî em bêjin 2000 beriya 2014 em baweriya xwe nadine tu hêza. Ji bilî YBŞ û YJŞ û Asayîşa Êzidxanê. Ji ber ku em bêjin ev hêzên ku niha hatîne avakirin di Şingal de zarokên civaka Êzidî ne. Bi taybet jî em bêjin YBŞ û YJŞ di demekî wisa de ku civaka Êzidî ber bi tunebûnê ve diçû hatiye avakirin. Dixwazin vê îradeyê vê hêzê tune bikin. Ji ber wê jî êrîşî me dikin. Yanî em bêjin niha jî gel di em bêjin ji gundekî biçe ji bajarekî biçe bajarekî em bêjin nasnameyê wan jê dixwazin. Dibêjin hûn biçin Kurd e. Yan jî em bêjin heger di 2014 de bi taybet jî em bêjin 18 mehê heyanekî roja me ya îro de heger ev hêza ku dewleta Iraqê artêşa Iraqê aniye Şingalê Ev hêzên ku em bijin taybet jî quwata ku aniya Şingalê de heger di 2014 de hevqas hêz, hevqas çekên giran, hevqas em bêjin quwat anîba Şingalê de wê gelê Êzdî wê civaka Êzdî rûbirû wê qirkirinê wê fermanê nehatiba. Ji ber wê jî niha em bêjin hemerên ku anîn, hêza ku anîn, silehên ku anîn dixwazin em bêjin vê îradeya civaka Êzdî tune bikin. Dixwazin civaka Êzdî dîsa di qirkirinekê di fermanekê re derbas bikin. Dixwazin civaka Êzdî çavtirsandî bikin. Lê hema em bêjin ev hêza ku hatiye avakirin, ev îradeya ku hatiye avakirin, îradeyeka ku bi xwînê hatiye avakirin. Îradeyeka ku em bêjin ji ji hebûnê tune ji hebûnê em bêjin ji tunebûnê hebûn ava kir. Ji ber wê jî em em tu carî em bêjin bi van plan êrîş yê ku niha dewlet li ser me dike em tu carî natirsin. Ema em vê dibêjin ji dewletê re. Rêber Apo xwe jî vê dibêje. Dibêje heger hêza dinyayê hemî jî hêza min be ez ê tu carî êrîşî tu kesî nekim. Ema heger dinya hemî bibe yek û êrîşî min bike ez ê bersivdayînê ez ê bersiv bidim û ez ê parastina rewa bikim. Ji ber wê jî em vê ji dewletê re dibêjin. Em tu carî naxwazin li beramberî dewletê şer bikin. Ema heger bên êrîşî jî me jî bikin em weka jinên Êzidî, weka ciwanên Êzidî, weka civaka Êzidî bi giştî jî em ê heta dawiyê li kêleka şervanê xwe bin. Em ê heta dawiyê li kêleka hêza xwe ya parastinê bin. Ji ber di 2014 de bi hezaran bi sedan vê hêzê van zarokên Êzidiya bûne mertal ji civaka Êzidî re, bûne mertal ji gelê xwe re û em bêjin çûn hetanekî bi Reqayê li beramberî DAIŞ'ê şer kirin ji bo keçeke Êzidî jineke Êzidî ji destê DAIŞ'ê derînin. Wê demê artêşa Iraqê li Kurd de bû. Demê civaka Êzidî di nava qirkirinekê de hate derbaskirin. Dema artêşa Iraqê civaka Êzidî di nava pencên duşmin de, di pencên qirkirinê de hiştin. Wê demê artêşa Iraqê li Kurd de bû. Ama em her car jî dibêjin QDP, em bêjin Mala Barzanî xiyanet li civaka Êzidî kir. Ama bilekis ne tenê civaka em ne tenê em bêjin Mala Barzanî xiyanet li civaka Êzidî kir û civaka Êzidî di nav dest de hişt. Beriya QDP artêşa Iraqê jî xiyanet kir. Ji ber wê jî em tu carî wê xiyanetê ji bîr nakin. Yanî heta niha jî bi sedan bi hezaran dayikên me, zarokên me li destê DAIŞ'ê de ne. Heta niha jî artêşa Iraqê li beramberî vî tiştî em bêjin dengê xwe nekiriye. Heta niha jî em bêjin salên derbas bûyî de hestiyên me, hestiyên zarokên me, dayikên me, xwişkên me gorên komî hatin vekirin, hestiyên wan rakirin em bêjin Digotin malbatên wan ka em bêjin tabût ji bo zarokên xwe ji bo dayikên xwe ji bo xwişkê xwe ji bo hestiyên xwe ka bikirin û bînin em zarokên we bidin we. Di kîsên em bêjin çopê de hestiyên cenazeyên şehîdên me didin me. Ew çi ew çi art em bêjin ew çi dewlet e ku dewletekî em bêjin yanî Tu ew ê, tu rêzê, tu em bêjin îhtiramê şehîdên me re negirî. Ew çi dewlet e ku gelê wê di nava qirkirinê de bê, di nava fermanekê re derbas bibê, xwedî li wê civakê dernekevê, xwedî li wî gelî dernekevê. Ji ber wê jî em tu carî em bêjin behweriya xwe bidin wê hêzê, behweriya xwe bidine wê dewleta ku dewletekî ku em bêjin çavê xwe ji her tiştî vê civakê re girt. Em ê tu carî vê baweriyê carekî din nedena wê dewleta ku xiyanet li civaka Êzdî kirî. Bilê di vir de em pirsek diş tê bikin. Ev taybet ev êrîşeke pêk hatî bin navê qanûnê de pêk anîn. Bin navê dadgeha Iraqê de. Ev qanûn çiqasî rast e? Çiqasî rast e tê meşandin. Dadgeha Iraqê di hemberî civaka Êzidî ji ber ew DAIŞ'ên heke êrîşî civaka Êzidî kirîn wek tê gotin gelê jê di nav artêşa Iraqê de cihê xwe digirin. Ev dadgeh çiqasî rast e? Yanî ji xwe di bin navê qanûnê de ji xwe niha jî me anî ser ziman tu qanûn li dewleta Iraqê de nînin. Yanî dewleta Iraqê dewletekî ku parçe kiriye her însanek ji xwe re bi rê ve dibe. Yanî em bêjin di Iraqê de Tirkiye, Tirkiye nîvê Iraqê dagir kiriye. Nîvê Iraqê li destê Tirkiyê de ye axa Iraqê. Nîvê em bêjin axa Iraqê li destê Îranê de ye. Em bêjin yanî bi sedan hizbên ku em bêjin dewletên ku Yanî dewletên ji derve de Iraqê, sîstemê Iraqê bi rê ve dibin. Iraqê bi rê ve dibin. Ji ber wê jî tu qanûn li li dewleta Iraqê de nayne meşandin. Yanî di bin navê em bêjin irhab de, di bin navê em bêjin qanûnê de tên ew kesên ku berxwedanî kirîn, ew kesên ku axa Iraqê parastîn. Yanî rast e wekî civaka Êzidî me Welatê xwe parast, me axa xwe parast, ema li heman dem de jî parçeyek ji ji axa Iraqê ye. Parçeyek ji Iraqê ye Şingal. Ji ber wê jî me ne tenê rûmeta xwe parast, me rûmeta dewleta Iraqê jî parast e. Me rûmeta Iraqê jî parast e. Ji ber vê jî pêwîst e dewleta Iraqê vê baş bizanibê. Heger ew kesên ku destê wan di xwîna civaka Êzidî de hene, destê wan di girtina keç û jinên Êzidiya de hene, ew kesên ku em bêjin bi DAIŞ'ê re hevkarî kirîn û hatîn Iraq dagir kirîn, Şingal em bêjin dagir kirîn, zarokên Êzidiyan ji bo dayikên wan kirîna xwarin û zarokên civaka Êzidî ser jê kirîn, ew însan îro di bin navê em bêjin Afûamê de ji aliyê dewleta Iraqê ve têne berdan, ema ew kesên ku canê xwe li ber civaka xwe de dayîn, ew kesên ku parastina civaka xwe kirîn, ew kesên ku di di em bêjin demekî wisa de hatin avakirin, hebûna civakekê, hebûna miletekî ji qirkirinê xelas kirin, Îro wan kesan di bin navê em bêjin qanûnê de di bin navê irhab de têne girtin û têne em bêjin şehîdkirin. Ji ber wê jî heger rast dewleta Iraqê rast dibêje qanûnê birêve dibe pêwîst pêwîst bû niha ew kesên ku xiyanet li civaka Êzdî kirîn ew kesên ku destê wan di xwîna Êzdiya de di vê qirkirina Êzdiya de heba wê ew kes niha hatiban dadgehkirin. Ew kesên ku civaka Êzdî rû bi rû conosaytekê kirîn yanî heta niha Dewleta Iraqê conosayta Êzdiya qebûl nekire. Wê çawa îradeya civaka Êzdî qebûl bike? Ew ê çawa hêzên civaka Êzdî yên parastinê qebûl bike? Ji ber wê jî em vê dibêjin. Eger di bin navê heger rast e hûn qanûnê bi rê ve dibin, pêwîst e ew kesên ku xiyanet li civaka Êzdî kirîn û destê wan di conosayta Êzdiya de henî, destê wan di girtina qîç û jinên Êzdiya de heyî, pêwîst e ew kes bêne dadgehkirin. Ne ew kesên ku rûmeta Iraqê parastîn ew kes bêne dadgehkirin. Min niha jî anî ser ziman ji ber ku dewleta Iraqê tiştê ku niha sîstemê ku niha birêve dibe sîstemê dewleta Tirk birêve dibe. Fikrê îdeolojiya dewleta Tirk birêve dibe. Ji ber wê jî tiştê ku niha dewleta Tirk li beramberî Kurdan dike îro jî dewleta Iraqê heman tiştî li beramberî Êzdiya dike. Ji ber ku niha li Bakurê Kurdistanê de çawa kesên ku azadîxwaz in, kesên ku demokrasiyê dixwazin, kesên ku ji bo hebûna xwe tekoşîn dikin, berxwedanî dikin ji aliyê dewleta Tirkiyê ve tên girtin, têne kuştin, têne qetilkirin, têne şehîdkirin, îro jî di dewleta Iraqê de heman tiştî dike. Ji ber wê jî em vê dibêjin, heger çi jî bibe, Ne tenê êrîş bikin, ne tenê ciwanên em bêjin me bigirin, ne tenê em bêjin artêşa êrîşî me êrîşî hêzên me yên parastinê bikin. Heger ji 2014 ji DAIŞ'ê dewleta Iraqê ji DAIŞ'ê pîstir li beramberî me bike, em ê tu carî serî li beramberî wê netewîn. Ji ber ku me tiştekî em bêjin li dijî sîstemê Iraqê, li dijî em bêjin dewleta Iraqê nekiriye. Me tiştekî ku zirarê bide dewleta Iraqê nekiriye. Bilekes em bi vî şiklî em dixwazin hebûna em bêjin Iraqê bidine qebûlkirin. Yani her sîstemê ku em bêjin heger dewleta Iraqê wekî civaka Êzdî me qebûl neke ez bêjim yanî. Ji ber ku desteyên destên ku di ji derve de di nava dewleta Iraqê de hene me qebûl nake. Bilekis pêwîst e dewleta Iraqê bê li beramberî civaka Êzidî rexnedayîna xwe bide. Pêwîst e civaka em bêjin civaka Êzidî çawa em bêjin dewleta Iraqê civaka Êzidî neparast pêwîst e em bêjin civaka Êzidî hesab ji dewleta Iraqê bixwazê. Ne dewleta Iraqê bê hesab ji civaka Êzidî bixwazê. Ji ber wê jî Em vê dibêjin çi qasî êrîşî me bikin em ê li pişta şervanê xwe bin. Em himê dîsa jî dibêjin. Çawa di her sloganekê de di van em bêjin demên derbasbûyî de çalakiyên ku hatîn kirin, çalakiyên ku em bêjin Her tim em em ne şerxwaz in. Me niha jî anî ser ziman. Ema yekî ku bê êrişî me bike em ê bersiv jî bidin. Ji ber wê jî em vê dibêjin. Zarokên Êzidiyan hebûna Êzidiya paraste. Wê tu carî hêzekî ku îradeyekî ku di demekî wisa zehmet de hatiye avakirin. Taybet jî em bêjin YBŞ'ê, YJŞ'ê ev 10 sal e parastina vê civakê dikin, parastina miletê Êzidî dikin. Ji ber wê jî em vê dibêjin em hime wê kêlî bi kêlî em ê di kêleka şervanê xwe bin. Em ê em ê heme YBŞ'ê bin. Çawa dayikên me jî digotin YBŞ'ê gel e. û gel jî li vir e. Ji ber wê jî em vê dibêjin, em hemî YBŞ'ê ne. Eger pêwîst bike em ê em em bi xwe jî wekî ciwanên êzdî, wekî jinên êzdî, jinên ciwan em ê silih rabikin û em ê li beramberî kesên ku dixwazin îradeya me tune bikin, kesên ku dixwazin civaka me tune bikin em ê li beramberî wan şer bikin. Heger kî jî bê bila bibê. Ji ber wê jî em bêjin ne ten niha êrîşên ku heyîn ne tenê dewleta Iraqê vê destek dike. Êrîşên ku niha heyîn dewleta Tirkiyê jî destek dike. Kesên ku em bêjin dixwestin biryara nehê cotmehê pêk bînin ew kesên ku em bêjin di nava civaka me de jî em wan însana jî wekî Êzidî hesab nakin. Ew kesên ku dixwazin artêşa Iraqê destek bikin, ew kesên ku dibêjin em ê dîsa jî biryara nehê cotmehê nehê cotmehê bixine rojev de, dixwazin wê biryara nehê cotmehê pêk bînin. Em ji wan re jî dibêjin wê tu carî xewn û xeyalê wan di Şingalê de pêk neyê. Ji ber ku hêza ku niha niha hatiye avakirin hêzekî ku em bêjin bi xwîna sedan şehîd hatiye avakirin û û ew ew hêza ku bi şehîdên xwe xwe li ser lingan digire ne bi kesên ku em bêjin wekî ew kesên ku wekî êzidî xwe bi nav dikin ema duşminê êzidiyatiyê ne duşminê êzidiyan e em ne hêzekî wisa ne em hêzekî ku em bêjin hêza xwe qeweta xwe ji Rêber Apo digirin, ji şehîdan digirin, ji rêhevalên xwe yên wekî Şehîd Zerdeşt, wekî Xalo Seîd, wekî Mam Zekî, wekî Şehîd Dişwar û bi sedan jî rêhevalên me yên wekî wan yê ku ji bona parastina vê civakê, ji bo îradeya vê civakê, ji bo ev civak karibe xwe bi xwe xwe biparêze û xwe bi xwe em bêjin biryarên xwe bigire. Ji bona vê civakê canê xwe dan, serê xwe dan. Em dîsa jî dibêjin wekî civaka Êzidî em ê heta dawiyê li pişta hêza xwe bin. Heta dawiyê em ê parastina hêza xwe bikin ji bo hêza me hîn bitir, hîn bi qewettir û moraltir karibe her êrîşekî hate ser vê civakê karibe biryardariyekî xurt, bersivekî xurt bide wan êrîşên ku li ser vê civakê heyîn bike. Dîsa jî em dibêjin belkî niha em bêjin di şexsê YBŞ'ê de êrîş niha li ser Şingalê hene. Ema heger ev êrîş berdewam bikin pêwîst e civaka Êzidî hemû jî li beramberî van êrîşa bibe yek. Li beramberî van êrîşa bêdeng nemîne. Taybet jî em bêjin eger Civaka Êzidî bi amet in. Ev kesên ku bi hizbên din re ne, bi layînên din re ne jî. Pêwîst e berî her tiştî êzidiyatiya xwe û civaka xwe bifikirin, biparêzin. Em tu carî berjewendiyên şexsî, berjewendiyên ku hizbî ne, layînên din in bi kar neynin. Em tenê di berjewendiyê êzidiya û êzidiyatiyê û civaka xwe de kar û xebat bidin meşandin. Belê herî dawî jî ki der barî berxwedaniya dayikên me. Ciwanên Êzîdxanê heke van rojên dawî dayî meşandin hemberî vê êrîşê herî dawî jî gotina te kerem ke. Yanî em bi xwe jî berxwedaniya dayikên xwe, ciwanên xwe, gelê xwe ya ku ev neh sal e pêşengtiyê ji her êrîşeka ku li ser civakê re tê kirin pêşengtiyekî rast, pêşengtiyekî em bêjin bi hêz, bi qewet, bi moral dikin, em berxwedaniya wan silav dikin û em vê dibêjin eger Şingal bibe xwedî îrade ew ê di pêşengtiya jin û ciwanan de bibe xwedî îrade. Eger Şingal em bêjin hêza wê ya parastinê em bêjin rêveberiya xweser bête qebûlkirin ji aliyê dewleta Iraqê ve bi berxwedanî û tekoşîna jin û ciwanan bête qebûlkirin. Em vê jî dibêjin bila baş bizanibin jinên Êzdî, civaka Êzdî boya xwedî îrade ew ê tu carî nikaribin wekî beriya fermanê wekî beriya 2014 vê civaka Êzdî, gelê Êzdî di berjewendiyê xwe de hinek hizb, hinek layen di berjewendiya xwe de bide nav kar anîn. Ji ber ku civaka Êzdî bûye civakekî xwedî zanebûyîn, xwedî biryardayîn, xwedî hêz, xwedî qewet bi taybet jî jinên Êzdî. Mesela jinên Êzdî ji dîrokê heta niha rast em bêjin belkî berxwedaniyekî di pêşengtiya jin de her car hatiye kirin ema hêz û îradeya jinê jî wiha nehatiye derxistin, neketiye daketiye holê. Ema êdî jinên Êzdî jî ji ber ku êdî niha hêza wan a parastinê wekî yê şeşê heye. Em bêjin ev neh sal e hêza me ya jin ya parastinê yê şeşê hatiye avakirin, sazî û dezgehên me yê xweser hatine avakirin. Ji ber wê jî em vê dibêjin em ê heta dawiyê wekî jin Wekî ciwan pêşengtiyê ji civaka xwe re bikin, ji zanebûyîna civaka xwe re bikin, ji rêxistinbûyîna civaka xwe re bikin. Wek çawa Rêber Apo dibêje jin pêşengê civakê ye, jin hebûna civakê ye. Em ê wek jinên Êzdî jî em ê heta dawiyê ji bo parastina gelê xwe, ji bo parastina civaka xwe wekî jin pêşengtî bikin û tekoşîna xwe hîn mezintir bikin. Çawa Rêber Apo ev bar, ev erk daye ser milê me wekî jin, em ê wî erkî jî pêk bînin. Û dîsa jî wekî jinên Êzdî vê dibêjin, em ê heta dawiyê ji bo azadiya xwe, ji bo azadiya Rêber Apo tekoşîn û berxwedaniya xwe li Şingalê de mezin bikin. Û em bang li tevahiya jinên Êzdî dikin, tevahiya ciwanên Êzdî dikin. Li ser fikrê Rêber Apo hîn bitir xwe zana bikin, li ser fikrê Rêber Apo hîn bitir xwe bi rêxistin bikin. Em çi qasî xwe li ser fikrê Rêber Apo rêxistin bikin, em ê ew qasî karibin ji ber ji êrîş û planên heyîn re bibin bersiv û êrîşên li ser me pêk neyên. Dîsa jî em bang li tevahiya miletê xwe himiçka dikin. Li beramberî van planên dewleta Iraqê û her planekê jî bêdeng nemînin, bibin yek. Îro rast e ciwan ciwanên me, zarokên me hatine girtin. Em bêjin şervanên me îro ji ji aliyê dewleta Iraqê ve hatine girtin û em bêjin hatine birîndarkirin. Ema sibê du sibê jî li serê em bêjin hin ciwanên din in, hin gelên din in. Ji ber ku Êrîşên ku niha heyîn ne tenê li beramberî şervanê me ye, li beramberî gel e jî, li beramberî jin e jî, êrîşî jin jî dikin. Dixwazin îradeya heyî tune bikin. Xwedî li vê îradeyê derbikevin, xwedî li hêzê xwe yê parastinê derbikevin. Ji ber ku YBŞ û YJŞ û Asayîşa Êzidxanê hebûn û parastina civaka Êzidî ye. Heger YBŞ û YJŞ bêne tesfiyekirin, bêne tunekirin, wê hebûna civaka Êzidî, wê hebûna gelê Êzidî jî bê tunekirin. Ji ber wê jî pêwîst e her însanekî Êzidî, her kesekî ku dixwaze Êzidiyatiya xwe, çanda xwe, baweriya xwe, hebûna xwe biparêze, pêwîst e xwedî li YBŞ û YJŞ û Asayîşa Êzidixanê derbikeve, xwedî li hêzên xwe yê parastinê derbikeve. Em vê dibêjin heta dawiyê em li kêleka miletê xwe ne wekî ciwan jî wekî jinên ciwan jî û em li kêleka hêzên xwe yên parastinê ne. Yanî her êrîşekê re jî me li beramberî 74 fermana serê xwe netewandiye û em natewînin jî. Ji ber wê jî em vê dibêjin êrîşên dewleta Tirk bin, êrîşên KDP bin, êrîşên artêşa Iraqê bin, êrîşekî ku ne rewa be, êrîşekî ku ne li cihê xwe de be. Em ê tu carî qebûl nekin. Em ê jê re bibin bersiv û bersiv jî bidin. Çi di milê siyasî de bê û çi li milê leşkerî jî de bê. Em ê bê bersiv nemînin. Em dîsa jî dibêjin ji xwe her tim jî em bêjin di van çalakiyên derbasbûyî de jî dayikên me jî bi xwe dayikên malbatên şervanan, dayikên şehîda, gelê me, civaka me bi xwe jî digot heger zarokên me şervanên me bernedin em ê em bêjin Wisa ji dewleta Iraqê re neyê qebûlkirin û ew ên çalakiyên me yên demê pêş de jî wê çalakiyên cûr be cûr bêne kirin. Eger vêya berdan yanî zarokên me ber jî bidin ji xwe wekî em bêjin tiştek nebûyî ema eger şervanên me bernedin û êrîşên xwe berdewam bikin her êrîşekê re jî Em amade ne û em ê bersiv bidin wekî miletê Êzidî bi giştî, wekî civaka Êzidî. Em vê dibêjin. Belê, gelek spas heke mêvana me bûyî. Berdevka Yeketiya Ciwanên Êzîdxanê Sara Boten, gelek spas. Spas xweş. Belê, guhdarê hêja vî awayî jî em gihiştin dawiya bernamê xwe. Heta bernamekê dî bimînin nav xweşiya de bi xatirê we. Dengê Şengalê. Dengê Şengalê.